Rakon, rakon, binêre ev daristan çiqas xweş e. Her der av û kanî, her der gul û giya. Tijî xwarina ravê min jî ji wê derê gelek hez kir. Em çima li vir nejîn? Ev der ne daristana me ye rovî. Em nizanin kê li wir dijî. Em nizanin ka debêlin em li wir bijîn an na. Erê, ne daristana me ye, lê mezin e. Ne ser diyar e ne bin. Kê dijî bila bijî, têra me jî dike. Lê dîsa jî divê em destûra ajalên ku li wir dijîn bixwazin. Destûra çirakûn, daristan ne malê bavê kesê ye. Eger kesek nexwaze em li vir bijîn, tu xem neke, ez di bi dek û durabên xwe wan bixapînim û razî bikim. Xapandina çi kir û mirov dibêje navka te bi dek û dolaban hatiye birîn. Erê tu rast dibêjî. Daristan ne malê bavê kesê ye. Lê ji bo ku em li dereke daristanê bijîn, divê em destûra ajelên vê derê jî bixwazîn. Ez dibêjim pêwîst nake. Em dikarin wan bixapînin. Ez wisa nafikirim rovî dest di xapandinê berde, ji bo ku mirov li cihekî vê daristanê bijî divê hemû ajelên vê derê jî razî bin. Divê em bizanin kê li wir dijî û qanûnên van çi ne. Nexwe em dê rastî gelek pirsgirêkan bên. Temam rakim temam, tu mafdar î. Heta her kes razî nebe em biryara mayînê nadin. Niha qira qira zigê min e. Ka ez herim tiştekî ji bo xwarina peyda bikim. Em ê paşî li ser vê mijarê biaxivin. Gelek baş e. Ez jî dê hinekî bêhna xwe bidim, paşî jî dê bigerim da ku bizanim kê li wir dijî.